şer dûr û hinekî dûrî şer bixim. Xwendekarên Rojavayê Kurdistanê li vê derê, li Başûrê Kurdistanê bi taybetî li Hewlêrê fêrî zimanê Îngilîzî dibin, tiştekî baş dikin. Ahenga derçûnê ji aliyê Rêkxistina Dostên Aştiyê ve û bi sponseriya Rêkxistina Spark hate sazkirin. Xwendekarên ku beşdarî kursa zimanê Îngilîzî bûbûn hemû yên zankoyê ne, unîversîtê dixwînin. 80 xwendekar ji Zankoya Hewlêrê û 40 ji zankoyên Dihokê jî beşdarî kursê bûne. Regîn Şero ev raport amade kiriye. خێراتنی بەڕێزان یوسف عوسمان نوێنەری پشتیوان سادق وەزیری پەروەردە، هەروەها کاک تاهیر عەبدوڵڵا جێگری پارێزگار و کاک. And on behalf. بۆ ئەم 120 تەلەبەیە کە ئێمە بە هەماهەنگی لەگەڵ ڕێکخراوی عادل سەلام هەستاوین بەم کارە کۆرسێکی سێمانگیە بۆ بەهێزکردنی زمانی ئینگلیزیان بۆ ئەوەی بتوانن لە تەنیشت خوێندنەکەشیانەوە خۆیان دەوڵەمەند کەن بە چەندین زمان و عیلمی تر بێجگە لە زمانی ئینگلیزی پرۆگرامێکی کەشمان هەیە بۆیان بۆ بەهێزکردنی توانای ئابووریان پرۆگرامیکەمان هەیە هەر بۆ ئەم تەلەبانە بۆ بەهێزکردنی توانای با بڵین سەرکردایەتیان و چەندین چالاکی کەشیان بۆ ڕێخین لە ئایندەیەکی نزیکە بۆ بەهێزکردنی توانای سایکۆلۆژیان. تەحسین خەلەف. هاندرێن تەحسین. ئەوەش خاتوو دەگرین. نەریشی لێرە نییە. لالش جاسم عومەر. Sala be sala çar zimanê Frensî dixwînim li Hewlêrê. Îro ev ahenga ji me re çêkirin Rêkxirawa Spark û Eyadî Selam ji bo xwela zimanê Îngilîzî em îro derçûn. Îro hemû hevalên min li vê derê ne ez gelekî kêfxweş im. Fayda vê gelekî ji me re baş bû ji bo zimanê me Îngilîzî em pêş ve bixînin. Xelkê Dêrikê me. Ez vi derê ev sala sê me ez Camia Beyan de dixwînim qismê muhasebê ye û munezeme ya teb'en munezema Spark e. Munezema Spark e we qistê yê Camia dê teb'en ya xas e û xeynî wê ji me re ev dewre vekirine dewra Îngilîzî ji ber teqwiya luxetê ji me re jî çêbe. Ji ber mesela nebûna damê û ji ber giranbûna wez'ê îqtîsadî li Herêma Kurdistanê hiştin gelek xwendevan xwe naxwe tacîr kin esa û ela sala bê munezemat hebe rîayete bikin. Ji ber wê rastî rastî di riya min ber ewe de jî em daxwaz dikin Çi munezematê me yê hikûmî bin ku wekû îttîhad rastî em berdewam bin mutabeê bi wan re dikin ku bêne ser xet. Wekî di jî rastî cîhatê hikûmî ku karibin wed'ê Rojava xasan bi taybetî teleba ku di haleta penaberê de wed'ê wan kê ferq e ku bi cidî li serê bisekinin û alîkar bin de. Em hêvî dikin înşallah di kabîna bê de jî wez'ê xwendevanê me bi çikî baştir bê û bi şeklekî baştir li ser wan kê bê sekinandin.